Fermandarê Supayê Pasdarên Îranî Lîwa Mihemed Elî Caferî îro ragihand ku Erebistana Siûdî qehremaniya wê tune ye ta bikaribe hêzên bijayî bişiyêne Sûriyeyê û gefa têkbirinê eger derbas bû lê xwar. Ev e daxuyaniya Caferî ya ku ajansa Fars veguhestiye piştî ku Erebistana Siûdî heftiya borî daxuyaniyek belav kiribû tê. Ku di wê daxuyaniyê de amadebûna xwe ji bo şandina hêzên leşkerî bijayî bo Sûriyeyê diyar kir. Eger Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê dest bi operasyonên bijayî kir. Her wiha Caferî tekez kir ku ew hêz ji aliyê wan ve wê bê têkbirin. Li gorî tora CNN ya nûçeyan ku Erebistana Siûdî dest bi rahênana 150,000 leşkerî bo derbasî Sûriyeyê bibin kiriye ku piraniya wan welatiyên Erebistana Siûdî ne li gel hêzna Misirî û Sûdanî û Urdunî ku niha li ser erda wî welatî ne. Her wiha Mexrib û Tirkiye û Kuwêt û Behrên û Îmarat pabend in bi şandina hêzan. Lê welatê Behrên ji aliyê xwe ve beşdariya xwe red kir. Beriya du heftiyan her du welatan Siûdiye û Tirkiye fermandariyeke ji hêzên hevbeş yên ku wê ji aliyê bakur ve di rêya Tirkiyeyê re derbasî Sûriyeyê bibin danîn. Ku lîsta welatên Asyayê yên ku wê beşdar bibin Malîzya û Endonîsya û Brunei dike çarçoveya xwe de. Ku Erebistana Siûdî meha Adarê wekû demeke guncaw bo destpêkirina rahênanê dibîne. Ev yek di demekî de tê ku hîn Wîlayetên Yekgirtî di wê baweriyê de ye ku krîza Sûriyeyê bi çareyeke leşkerî nayê çareserkirin. Ku niha karekî navdewletî tê kirin ji bo biserxistina danûstandinên aştiyê li Sûriyeyê. Washington dixwaze bêhtir li ser destpêşxeriya Erebistana Siûdî rawesta ji bo rastiya niyazên wê bizanibe. Menal Mihemed, Ark.